gelê Kurdistanê dibên kî. Li Bajor li Bakur, li Rojalat, li kî derê hûn dibin, li van rojê tarîxê de bi xaxa xwedîkar bikin. Bila baweriya we kulî were heve. û ne bi ziman tenê. Bi dest, çit tişt dest wete cevabê bikin. Gelem şerefa xwarane, em bi netama xwarane, em azadiya xwe dixwazin, em gelek mümkün e teng bibin, fakîr bibin. Mîna îbadetê dikin, war li ser karê xwe bin. Destê me nagê, imkanê me kem in. Ji boî vê ji me mexwazin, ji xwe bixwazin. Kîjan ailen ke Kurdistanê heye, li kîjan welatiyê, li kîjan koçrekê xwe pê gidin. Li bangekî Mersin, xwe pê gidin. Ji vara welat lazim e, ji vara azadî lazim e. İnaneka Mersin xwe pê gidin. Lakin baş daribin ki, her insan faniye. û di her demê de jî tehlike heye. Ji bo vê esasê serkeftinê hûn bixwane. Gel bixaye. Gelê şer bûyî. Gelê civiyayî. Gelê zanebûn bûyî. Tu dijmin pê dika. Ji bo vê em de quweta mezin hûn bixwane. Hûn baş dizanin yani. Yekîtiya me hê xwestiwe, tiştê heta name kirî, bi tir em karin ji reşin bikin. Ji bo vê hevbaweriya bi 100 salan hatî şikerandin. Cesaret hatî şikerandin. Bigrin heta dariyê.